کۆلەنە کۆبانیش بوو سەرکەفتنە گاوا یەکەمیش دیالۆگا یەکرێزیە کوردی و دەستپێکردنە گاوا دویەمین کێفخۆشیە خۆ دیار دکن و دبێژن ku tenê bêkelwesta Kurdî dê gelê Rojavayê Kurdistanê bê parastin. Nameze herîma Kobanî ku dibin metirsiya gefên Tirkiyê û şer û koçberiyeke nû de dijî. Ez wek xortekî Kobanî wek cadayên Kobanê û cadayên Kurdî bi tevahî hîvîne yekrîza Kurdî çêbê û daxwazên Kurdî werne bicihkirin. Rast e wê dijminî Kurdan yanî vê wê mübaderê حاول كل بشعاتين اللي هم غزن تاثير نابي هر كاسك هر اطراف جيشكي تشد تنازلات هابن بكن وبو يكريزا كردي وري بجيه كرن جيه بجي كرن وملت كردي رولا خاطر بليزو افدر درفتي هوني دس ما نارن هم جباب قرارات دخوازنه هم دخوان هم گیب یک بن نکو هم جهیجی بن هم باوین هفته هم ضد هفته بشغلن هم دخوازم دست یک بن هم بر دجمن هم گیب هفته را خبات بکن ضد دجمنان با دجمن گی دبی یک و تالان دکه اما هجر دکه اما مال و ملک اما تالان دکه همجی تماشا دکنه هم هین دجی هفته دشغلن حتی نا کرمانج هم نابنه یکه جه هفته حظ ناکنه هم کل درجه که کنه Jaliyên xwe ve parêzer û rojşenbîrên Kobanî diyar dikin ku dê di paşarojê de mizgîniyên baş bû Yekrêziya Kurdî hebe. Parêzer Ferhat Bakir ku yek ji endamê destpêşxiriya parêzerên Kobanî yê ji bo destekdayîna Yekrêziya Kurdî dibêje ku dive Yekrêziya Kurdî diyalogan bi pêkhatiyên din yên Rojava û Sûrî de çêbike ku ew jî bibe hêviyek ku krîza Sûrî bi dawî bibe û aramî çêbibe. Em li vê diyalogê dinêrin ku diyaloga herî girîng yê bi pêkhatiyê din li ser coğrafya Sûrî bi taybet Bakur Rojhilatê Sûriya yani. Divê pêkhatiyê din di wê baweriyê da bin ku ev li hevhatina Kurdan ne li dijî wan e. Ev li hevhatina Kurdan ji bo ku ew û direxekî bi wan re bimeşin bi va pêkhatiyê din ra yani. Gelekî girîng e danûstandin û diyalog bi pêkhatiyê din û bi taybet pêkhatiyê Ereb. Ji ber ku em ortaxê hevdine li ser vê coğrafiyê. Berî çend rojan fermandarê giştî Hesedê General Mezlûm Ebdî diriya Twitterekê re aşkere kir ku diyaloga Kurdî derbasa qonaxa xwe ya duyemîn bû. Ev yek jî bûye cihê rehetî li cem tevahî xelkên deverê. Rûdwan Bêzar, Kurdistan 24, bajarê Kobanî.